Ama Suriye'de kalıcı bir istikrar ve Daxuyaniyên Tirkiyeyên ji bo asayîkirina peywendiyên digel Şamê rojeveke berfireh dürust kiriye û karvedana herî dawiya vê rojevê ji PKK'yê hat. Vekte Türkiye'de şarda nikan ısrarlık. Hevserokê Koma Civakên Kurdistanê KCK'yê Cemîl Bayok eşkere dike ku biryara asayîkirina peywendiyên Enqereyê û Şamê li Tehranê di civîna sêqoliya Tirkiyeyê û Rusyayê û Îranê de hatiye girtin. Bayok dibêje her sê welat di wê civînê de li hev kirine ku hikûmeta Şamê careke din vegerînin Rojavayê Kurdistanê. Türkiye Suriye ra teke velakatı. Ki Suriye li Rojava destatiye xwe pêş bixe. Bu ve işte alî istihbarat da bidin hevdi. Pêk ve kar bikin. Serva asasına hani karar hatın var girtin. Li gor Bayikî, Serokkomarê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdoğan piştî Tehranê ji bo wergirtina sozên zêdetir çûye Soçiyê û bi Serokê Rusyayê Vladimir Putinî re lêkeftina duyem kiriye. Zêdebûna êrişên asmanî Rojavayê Kurdistanê jî encama vê rêkeftinê ye. Ali istihbaratê pêk ve parva dikin. Va jî diyar e. Bu ve Türkiye piştî Soçî hücum li ser işte Rojlat Bakurê Suriye zêde kirin. Hevserokê PYD'yê Salih Müslim jî ji ber êrişên asmanîyên Tirkiyeyê gazin ji Rusyayê dike. Müslim ji beşa Erebiya Rusya Tudayê re dibêje qet nebe Amerîka êrişên Tirkiyeyê şermezar dike. Lê Rusya wê jî nake. Roja îniyê Wezareta Derve ya Amerîkayê li dijî nêzîkbûna Enqere û Şamê derketibû û ragihandibû ku nabe çi welat peywendiyên xwe yên digel rejima Esadî asayî bikin. Di vê welatên li navçeyê hişê xwe bidin ser hovetiya Esadî ya 10 salên dawî.